Gelî beşdar û şopdarê min î delal. Weke hûn zanin em di sibehka gelekî pîroz û gelekî bi xêr û bêr de ne. Duayê vê sibehê gelekî meqbûl in. Ema gelekî. Di vê sibaha na de, sibaha înê, Beriya înê, beriya limêja sibeha înê, hinek dua hene, merova dua bikî li cem Xwedê gelekî meqbûl in û ew dua jî li cem Xwedê mustecab in, Xwedê wa dua qebûl dikî. Yek ji wan a ev e guhdarên hêja. Însanekî çavê wî biêşî, êş çavê wî de hebî. Sibeha înê rabî destmêj bigirî wextê ku li mêja sinet kir dirka sinet kir. Rajî tizbaha xwe destê xwe li deynî ser çavê xwe 40 carî Bismillahirrahmanirrahîm bixwînî Fatihê wê çavê wî bi izna Xwedê rehet bibî. Yek ji xeynî wê jî kê piştî li mêja sibehê We tesbîhê xwe we zikrê xwe kir ê ku zanibin. 21 carî Ayetilkursî bixwînin û ji xwe re dua bikin, ew dua jî li cem Xwedê gelekî ema gelekî meqbûl in. Ji xeynî wê jî kê guhdarên hêja, duayê ku di vê roja hena de meqbûl û mustecab in. Wextê roj derket, wextê roj derket. Yanî hûn karibin heftîkê ser hev, hûn karibin heyvekê ser hev, hûn karibin salekê. Li hember rojê wilo rûnin ser kaba 350 carî selawat bênin û 350 carî Bismillahirrahmanirrahîm bixwînin. Xwediyê hinek ji eskara xwediyê kitêbê dua hal û dibêjin ê ku tecrûbe kirina son dixwin Dibê ê vî zikrê hana salekê dewam bikî muheqeq ema muheqeq wê dolemend bibî. Muheqeq wê dolemend bibî. Guhdarên hêja ê Quranxwên bin bera vê jîkê bişopênin. Berî roj derkevî bi deh 15 deqa sê cara sûretê Tebareka bixwînin. Sê cara ser hev sûretê Tebareke bixwînin û destê xwe li ber Xwedê vekin û dua bikin. Bes ev jî kê dewamî lazim e. Xwedê Teala hiç tiştê dewamlî dikî welew kî hindik jî bî. Welew hindik jî bî Xwedê Teala hiç tiştê dewamî dikî. Hiç tiştê dewamî dikî. Guhdarên hêja ji xeyrî vê jî ê êvara înê beriya şeveqê, beriya şeveqê rabî di rik'et li mêj bikî yanî destmêj bigirî xwe paqij bikî di rik'et li mêj bikî. A di do jî çêdibin, çar jî çêdibin, şeş jî çêdibin, deh jî çêdibin. A yanî hinek li mêja şevê bikî. A 1450 carî bibêjî Selamun qewlen min Rabbin Rahîm ayetik ji ya sûretê Yasînê ya. Selamun qewlen min Rabbin Rahîm. Selamun qewlen min Rabbin Rahîm. Dubare dikim, Selamun qewlen min Rabbin Rahîm, bibêjî çi diayê bikî, çi duayê bikî, wê Xwedê Teala dua wî na qebûl bikî bi izna Xwedê. Wê Xwedê dua wî qebûl bikî. Guhdarên hêja, nexweşê we hebin, deynê we hebî, zehmetiyê we hebin, di mala we de bêbereketî hebî, bêhuzûrtî hebî, va duayê ku ez dibêjim bişopînin. Bişopînin. Yek ya di dua însanekî di tengayê de bî, di bin deyna de bî. Di zehmetiyê de bî, îşê wî na nemeşî, îşê wî nemeşî, bera 152 cara her roj sûretê Elem Neşreh Leka bixwînî, wellahî zanê min bi xwe jî ceribandiya, bi xwe jî kê gelek cara. Me hikmet û û tesîra vî sûretê Elem Neşreh Leke min dîtiye. 152 cara sûretê Elem Neşreh Leke bixwînin û ji xwe re dua bikin. Pêxembera jî kê bi va hawa dua kirine û bi va dua ji tengasiya xelas bûne, ji zehmetiya xelas bûne, ji bin barê giran xelas bûne, derketine. Însan heta di dinyayê de ye, di bin barê giran de ye, bi dua, bi zikir merov ji bin barê dinyayê giran xelas dibî. Guhdarên hêja her û hinekî ji dua parçekî ez ê ji we re bêjim, bê sibeha înê jî kê hewqas. Her sibê me bişopênin, parçekik ji sir û esrarê dua ez ê ji we re bibêjim. Ez ê çavê we maç dikim, bê sibeha înê xweş, Xwedê Teala îşê we li hev rast bênî, rizqê we ferê bikî. Xwedê Teala bikim deriyê we vekirî bî tim û tim ji xêrê re, ji bereketê re, ji rizq re û ji mêvana re. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.